Piştî hatina werza havînî dibistan bi dawî bûn. Niha jî Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser dest bi belavkirina bawernameyan li xwendekaran kir. Di vê çarçoveyê de Kamîreya Rojava TV mekanîzmeya belavkirina bawernameyan li bajarê Qamişlo û Hesekê şopand. Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Cîbicîkar ya Kantona Cizîrê Mihemed El Berrak ku bi şandeyeke Rêveberiya Xweser re beşdarî belavkirina bawernameyan li Hesekê bû, diyar kir ku ev serkeftin ji encamên şoreşa nozdehê Tîrmehê ne. Îro em li bajarê Hesekê ne bi şandeyeke Rêveberiya Xweser re ku ji Meclisa Cibcîkar û Desteya Perwerde û Fêrkirinê pêk tê da ku em beşdarî belavkirina bawernameyan li xwendekaran bibin. Em li dibistanên bajarê Hesekê digerin da ku em li ser rêxistinkirina belavkirina bawernameyan bisekinin û vê kêfxweşiyê bi xwendekaran re parve bikin. Ji ber ku ev kêfxweşî encama keda wan a bi sala ye. Em pir kêfxweş dibin dema ku dibînin ku her kes bi zimanê xwe yê dayikê dixwîne. Ev yek demokrasiya herêmê dide diyarkirin û encamên sereke yên şoreşa nozdehê Tirmehê îfade dike. Koçberê Efrînî yê bi navê Rûsêf Hesen ku niha li Qamişlo xwendina xwe berdewam dike, anî ziman ku tevî êşa koçberiyê jî lê ew ê her tim serkeftî bimînin. Li vê derê yanî em ruxmî zextê ku li ser me hatî dayîn, ruxmî tiştê hatî dayîn me ti carî îradeya xwe neşkinand. Me hêza xwe li dijî wê me rakir û me bersiv da. Bersiv da ji her însanekî ku digotin meselen ev gela bi penabertî re dirê ka nikarê nikarê xwe berdewam bike, nikarê meselen hêza xwe artiq nemayî. Lê ema dema ku em ji şehba penaberî vê herêmnê vê derê bûne yekemîn tiştê ku me kirî me dest bi xebatê xwe yê xwendinê kir. Yanî ez wek xwendekar ez dema ku destpêka nehatime vê derê me berê xwe da dibistanan. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser dest bi belavkirina bawernameyan li xwendekaran kir. Li aliyekî din jî derfet daye xwendekarên serbest ku duh ezmûnên refa niha dest pê kirin û îro jî ezmûnên bekalorya hatin destpêkirin.